Xwedê dibêjît ehsîn kema ehsena Allahu îleykum. Xwedê bû me şerm ha. Ehsîn. Xwedê bi zatê xwe bi qudret û şiyan û meznatê xwe çi dibêjît? Dibêjît baş bin gel min gel mirovan. Gel min baş bin. Gel min baş bin her wekî ez gel hewayê baş. Xwedê dibêjît gel min baş bin. Gel min baş bin ka çawa ez gel hewayê baş im. Li gel min baş bin ka çawa ez gel hewayê baş im. Heva Xwedê Ezze ve Cel van gotina û van axiftina dibêjîtin. Her wesa Rabbil Alemîn Ezze ve Cel hedîteka diya Qudsî de dibêjîtin Men zellezî yeqra'u babî fela eftehu leh. Kengî hîn û Xwedê hewa dergehê Xwedê qute û li hewa nevekiriye. Hîn û Xwedê kengî hewa tewbe kiriye Xwedê hîn qebîl nekirîne. Xwedê dibijît kengî min kengî hewa dergehê min quta min vekiriye. Kengî hewa xwe mihtacî min kiriye mihtacî hewa neqetandiye. Kengî hewa hîm şev û roja guneh hatiye gelî mirov. Şev û roja leyla we nehara hînge guneh hatken. Eger hîn bostekê bên ez dê hewa efû kem. Şev û roja hînê guneh hatken. Men zellezî yeselunî fela u'tiyeh. Xwedê dibêjît kengî te daxwaz ji min kiriye, te dua ji min kiriye min qebîl nekiriye. Kengî te daxwaz ji Xwedê kiriye Xwedê qebîl nekiriye. Hîn û Xwedê Rabbil Alemîn çend cara hîn ji bela û musîbet û nexweşiya îna neder. Bila her yek cê xwe de dadwerê xwe bide caba xwe bide. Hîn û Xwedê Rabbil Alemîn çend cara em ji bela û musîbet û nexweşiya îna neder. Ma eve ne cavdana Xwedê bû me. Hîn û Xwedê Rabbil Alemîn çend cara fedahetê me û kirêtê me parastine û perdepûş kirîne heta vê deqîqe jî aşkira nekirîne. Wallah el-azîm ve billahil kerîm hindek ji me te rojane fedaheta û kirêtiya dikin. Xwedê perde pûş ket û vet şêrît bû me. Hîn û Xwedê heta kengem dihûkê me. Xwedê vet şêrît bû me. Men zellezî yeselunî fela u'tiyeh. Gelî mirova kengî Xwedê hewa daxwaz Xwedê kiriye Xwedê Teala cêbecê nekiriye kengî. Hemî gava Xwedê Teala daxwazê me cêbecê kirîn Xwedê Teala dîv daxwazê me hatî. Her wesa Rabbil Alemin axivneka geleka ecêb û xerîb dijîtin. Xwedê dibêjîtin ebexîlun haşa ebexîlun enne feyebxelu ebdî aleyh. Xwedê haşa dibêjît ma ez ê bexîl im. Ma ez ê bexîl im Xwedê dibêjît. Hende ebdêt min bexîl gel min da. Ma ez ê bexîl im haşa Xwedê dibêjît. Hende ez mirovet bexîl gel min da. Ez hende nîmeta demê û hende tişta demê û heyata wan xir pêviya min ve ye û jiyana wan hemî pêviya min ve ye û ez hende nîmeta li gel kem û tişta demê ye bexîlûn. Xwedê haşa dibêjit ez ê bexîl im ma. Hende hîn bexîl gel Xwedê. Xwedê çi ji te divêt? Çi ji te navêt? Tu diktorî bele diktoriya te bila bû te bî. Tu muhendizî muhendiziya te bila bû te bî. Tu dadwerî dadweriya te bila bû te bî. Ez mala me malatîniya min bila bû min bî. Tu mamostayî mamostîniya te bila bû te bî. Tu rêveberî bila bû te bî rêveberiya te heta dimahiyê. Xwedê tişte nevê nav tişte ne. Eyalê te bila bû te bî, parê te bila bû te be. Xwedê bes tiştekî bi çî ji me divê. Pênc farzê xwe bikem tenê. Tenê. Ew tiştê Xwedê heram kirî hema neke. Xwedê ji ber te dunya de paşê ji ber ji ber axireta te ye. Ewilî ji ber te dunya de paşê axireta te. E bexîlun Xwedê dibêjit ez ne tişta demê. Ma ez ê bexîl im haşa. Hende ebd min bexîl gel me da ez ne tişta demê û ew çi nadene min û çi bûn bilind nakin. Ji guneha û kirêtiyê xwe ziyadtir. Wallah el azîm eger bêhn ji gunehê me hat bûye bêhn. Bêhna pî ji guneha hat bûye. Kî da ber ber bêhna xwe hewît? Kes ji me ber bêhna xwe nedibe hewîye. Wallahi eger Xwedê Teala fedahetê me û kirêtiyê me aşkera kiribûn, ev ê em veşar dîtken tenê. Heke Xwedê aşkera kiribûn, îhtîmala kes ji me nedima sax. Şerma da û.